Gelek spas Xadim ji bo keda te, spas ji bo Profesor Aqîl El Mer'î, spas ji bo hatina we û bi xêr hatin hemû ser çavan. Em ji rengê şînkî dest pê bikin, rengê leylakî. Hewşa me li Kobanî gulê payîzê hebûn, diya min gelek jê hez kir. Gul payîz gulê hûrik bûn, wek stêrka bûn. Pelê wê biçûçik bûn û mezin dibû, dexm bû, şîrkî bû. Diya min gelekî ji wan hez dikir û av dida û guh didayê. Li gor nefsiya diya min bû, diya min a xemgîn, tim însanek bi keîb bû di jiyana xwe de, yanî tim depresyon pê re hebû, ji ber derd û kulê wê hebûn, birayê wê û filan bêvan çîrokek dûrêj lê diya min ji wî rengê şîrkî gelekî hez dikir û ew gulê payîzî li cem wê pîroz bû. Ji wî rengî hişt ez jî jê hez bikim, xemgîniya wî rengî, xweşikiya wî rengî, rewneqa wî. Bi rasthatinî bû bergê romanê şîrkî derket. Min nexwestî şîrkî bikim, min dî carekê şîrkî derket. Min got de baş e, ca ew çîroka diya min û gulê wê hatin bîra min. Ji bo wê jî her ez herim civînekê tişkî yan rojek îmzekirinê a romana Kobanî ez wî rengî bi xwe re dibim. Ew yanî bersiva wê pirsa tê biçûk bû ser reng. Romana Kobanî Qado pirsî got tu ne ji Kobanî ba te yê binivîsanda yan na. Ez ne ji Mehabadê me, min roman ser Mehabadê nivîsî. Ez ne ji Diyarbekir û Palo me, min roman ser Şêx Seîd nivîsî, min behsa Diyarbekirê kir, behsa Paloyê kir. Ez ne ji Bayezîdê me, min behsa Ehmedê Xanî ji Bayezîdê kir. Lê bi rastî ku ez ne ji Kobanî ba min ê nikariba ev roman roman binivîsama. Heger ez ne kurê Kobanî bama, li wir ji dayik nebûbama, min Miştenûr nedîtiba, bayê li ser Miştenûr neketiba pişikên min, Ew sînorê Tirkî û tirsa sînor û ew xweşbûna ku me xeta trênê derbas dikir, em diçûn wî alî, me beîr didizîn ya me tiştmiş ji wir tanî û em direviyan dihatin û trên diçû dihat. Got ez ne ji wî bajarî ba ma min ê nikariba ev roman çêkira. Belkî yekî din romanekê li ser Kobanî binivîse. Lê ez dibêjim wê ne bi hestê min binivîse. Nivîsandina romana Kobanî berê jî di bala min de hebû. Berî ku Kobanî wêran bibe, berî ku ew lehengiya di kolanên Kobanî de bigihê hemû dinyayê, di bala min de bû ez romanekê li ser Kobaniyê binivîsim. Ji ber ku ez jê dûr ketibûm, bûbû 14 15 sal dema ku Kobanî rastî êrîşa DAIŞ bû û tim di bala min de bû ez vegerim Kobanî rojekê û 14 sala ez dûrî wê bûm û meriv û xwişk û birayê min li wir bûn. Ji bo min xewn bû û bi rastî jî min plan kiribû ez romankê li ser Kobanî binivîsim, li ser hareta xwe û hareta me jî taybetiya ku wê hebû, belkî ê ji Kobanî nas dikin wek bavê Zagros Kek Saleh Cafer, haretek wek gundekî bû, girtî bû, di nav hev de bûn malbata Seyda. Çîrokên ku lê qewimîn dibin wek van muselselê erebî, Sîret Al Celalî û Babil Hara û nizam çi, yanî gelek çîrokê hevgirtî tê diçêrîn. Lê dema ev mesela Kobanî çêbû, piştî şoreşa Sûrî, piştî ku bû şer, piştî ku bû şerê navxweyî, miletê Sûrî bi hev ket û DAIŞ çêbû û Kobanî hat dorpêçkirin, DAIŞ ket Kobanî û ew şerê mezinî ku dinya hejan tê de çêbû, ew şer di dilê min de jî çêdibû. Di dilê her kesekî Kurd de, di dilê her kesekî mirovhez de û di dilê her kesekî ji Kobanî de ew şera çêdibû. Ew gurmîn û teqînê ku çêdibûn me didît Miştenûr dihejiya. Em dihejandin ji ji binî de yanî bi şev em li bendê bûn. Me tenê me dida dû nûçeyeka li kîjan haretê şer çêdibe, li ku kî hat kuştin, li ku şehîd ket, bombe li ku ketin. Yanî wek we bajarê me li ber me raxistî û em lê dinerin çawa şer jê dibe. Bi min wilo bû. Bi min ew çîroka Kobanî ket wê çarçoveyê. Yanî wek çawa dêyek mero ya xwişkek mero ya keçek mero yan zarokekî mero li ber çavê mero were şerjêkirin. Min li Kobanî wilo dinêt. Rast lehengî lê çêbû, inkar nabe me dît bê xort û keçên Kurdistanê tevî ji her alî hatin, ji dinyayê hatin Kobanî ji bo şerê wê hêza tarî bikin. Lê ew lehengî, ew lehengiyek ji bo di sê çar meha bû. Kobanî ne ew lehengî tenê bû. Kobanî emrê wê 100 sal e. Gunehê mero temenê Kobanî bike çar meh tenê. Kobanî eşîrê berazan e, urf û adet e, koçberî ye, daketina ji ji mihacirayî wexta ji piştî. Şerê yekem ê cîhanî û piştî şoreşa Şêx Seîd û şoreşên li Bakurê Kurdistanê çêbûn giş daketin hatin Kobanî. Kobanî ev hemû tişt in. Jiyana her yekî ji me tarîxek xweşik in Kobanî, bîr û bawerî û bîranîn in. Îcar min got ka ez ê romanekê li ser Kobanî binivîsim ez behsa çi dikim behsa çi nekim. Heger ez behsa şer tenê bikim dibe bêinsafî, rast e şer hêja ye, lehengî ez dikarim jiyana lehengekê tenê yan keçek leheng yan xortekî şervan bibim bikim roman. Lê wê çaxa ez heq heqê Kobanî nadim. Kobanî wek doktor profesor jî got destan e, melheme ye. Ne romanan e melheme ye. Tiştê ku li Kobanî çêbû melheme ye, destanek e. Şer e. Roj baş ser çav, xêr be. Şerekî mezin lê çêbû. Civatek mezin, welatekî mezin e. Koçber bû. Ew koçberî tenê melheme ye. Koçberiya ku xelkê Kobanî tiştê ku me dişadî, me di ekrana didî, bi dehhezara xwe li sînor qelibandin. Rihê xwe radkirin, buxçiknî radkirin, nizanbûn çi tê de ye. Gelek na merivê min dibêjin, xwarziyê min wan dibêjin. Ê ji ber ku gelek şahide min ji wan stendin. Dibê me tûr û çente rakirine, me nizanbû em çi dixinê. Ji ber ku şok bûbûn, li hev ketibûn. Tirsa kuştinê û şerê DAIŞ û filan bêvan û direvin. Ew tenê melhemeyî, li halê xwe melhemeyî. Ew koçberiya ew qasa insan rezîl û riswa bûn li ser sînora, li Sirûcê, li Orfa û ji xwe niha em zanin bê encam giha ku tert û bela bûne li hemû dinyayê. Ez çûm Danmarkê civaka Kobanê hemû hat. Li Nemsayê wilo, li ji wer bêjim ji xwe li Boxum, li Hêrdê berî çend roja tiştekî ecêb bû. Yanî berê Teka tek ê Kobanî li dinyayê hebûn. Welatê xwe nediterikandin. Nediterikandin illa ku diçûn şixula. Miletê Kobanî naskirî bû. Dev ji bajarê xwe û gundê xwe bernedan. Mecbûr bûn. Berî berî şoreşa Sûrî yekî ji Kobanî dernediket ku her hicret bike. Illa çendekê naskirî hebûn. A libo libo bûn. Lê piştî vê meselê nema karibûn ji koka xwe hatin hilkişandin. Yanî sê 400 gund di du sê roja de vala bû, çû kes tê de nema. Eva giş çi bi mir çêkir? Bi mir çêkir ku Kobanî yanî divê dakeve edebiyatê, ji warê nûçeya û şer û şervaniyê derkeve war warê edebiyatê. Bi niha doktor jî got di edebiyatê de tişt dimînin. Wek mesela Îmêl Hebîbî û çîroka wî got. Rast wilo ye. Na Kobanî wê sibe disibe salek du salê din ev mesela nûçeya xelas bin û wê xelk herêk her malê xwe bi taybetî jî ev ê Ewropî ê ku gelekî ji Kobanê li def û zirnê xistin wê ji bîr bikin Kobanî. Xwediyê Kobanî, şêniyên Kobanî, ehlê Kobanî wê êşa xwe bi xwe rakin. Ew Ewropiyê din wê nema hayê wan ji Kobanî hebe. Kobanî çû. Bi nisbê ji wan re mijara medyayî bû. Guliyê keçika bû, şervanên xweşik bûn, bi xwe didan kuştin ji bo axa xwe, ji bo welatê xwe. Ew bû ji wan re Kobanî. Lê ji me re Kobanî ji vê pir mestir e. Rast e, ew wek ez dibêjim aliyekî gelekî muhim û xweş e û pîroz e jî. Lê ji bo me, ji bo Kurda hemûyî, ji bo xelkên Kobanî bi taybetî Kobanî destanek namire. Wê bimîne. Wê di dilê wan de jî bimîne, wê xwedî bikin. Her yek Kobaniya wê wê di dilê wî de bimîne. Çawa Kobaniya min heta 2011 di dilê min de hêviyek mezin bû, niha şikestinek mezin bû. Ez ê vegerim kû de Kobanî? Nema. Ne mala min heye, ne mala birayê min, ne mala xwa min, ne adin, ne adin min. Taxa me, hara me hemû bûye erd dûz bûye. Di sê mal jê mane ew jî kes tê tune. Di wê hara mezin de xwarziyekî min heye. Xwarziyê min jî wek dîna lêhatî nikare der ji vir derkeve. Divê ez ji vir derkevim ez ê bifetisim bimirim. Nikare. Divê ez ê çilo yanî vê ev hara vala bimînim. Û ne hara min tenê, ne taxa min tenê ê Kobanî giş wilo li wan hatiye. Ji bo vê ez dibêjim wê ev ne romana dawî be ser Kobanî û ser Sûrî bi giştî yanî Sûrî mesela Hums û Hema û Idlib û Der'a û Heleb Hemû wilo lê hatî. Lê ême her yek birîna wî wî xuyayî bi rastî. Wê gelek roman bên nivîsandin, behsa Kobanî wê bê kirin. Wê her yek ji aliyê xwe di lê binere. Ez zanim yekî dî jî behsa Kobanî kirî wek romanekê nivîsandî ji perspektîva xwe wî lê neriye. Wî tenê aliyê şer biriye û şervanî û lehengiyê biriye. Yanî em bêjin perçak ji mozaîka Kobanî rakirî û behsê kiriye. Mesela rehmê doktor behs kir rehma li ser xwendevana yanî rifq bil qura ve bil bi ebtal riwaye. Lehengên vê destanê ne leheng yanî fîgurên wê şexsiyetê karakterên tê de ê Kobanî ne. Ê vê rewşê ne. Yanî ça ez ê çi rehmê li wan bikim? Ê koçber bûye. Ê di behra difetisî. Ê di bin kavilê mala xwe de şehîd ketiye. Ez wan nas dikim, şexs nas dikim. Mala Sadiq Xoca wan dê û kurê xwe di bin kevir diçûn. Ê ku bi destê DAIŞ hatî şerjê kirin em nas dikin. Ê ku hatî girtin bi destê DAIŞ û windayê zavayê min. Û ê ku, ê ku, ê ku, ê ku ez rehmê li kê bikim? Ez rastiyê dibêjim. Ez nikarim romana gul gulî çêkim û wek vê happy end jêr çêkim. Happy end di vê romanê de çê nabe. Di vê rewşa han de, di vê karesata han de, di vê komkujiyê, van komkujiyê han de ez ê çawa bihêlim wek bêje el-betel û el-betele fî nihayet el-film, ew di dawiya film de bizewicin û hevdû maç bikin. Çê nabe vaye. Em hîn em hîn wê rewşê dijîn. Em hîn dijîn ber çavê me yê. Xwarziyê min a ku mifta xwe derdixist digot xalo heftiyek di em ê vegerin niha li Norwêcê. Berî 10 roja gihabû. Min got xwarzê ka sozê te? Got em ê vegerin. Min got em venagerin. Tê vegerin ku? Ka xaniyê te, ka mala te? Mifte mayî hew. Em bûn Filistîniyê vî zemanî. Kela dilê min radibe ez nema karim temam bikim. Bibûrin. Yek pirsê we hebin em dikarin bersivê. Gelekî spas ji bo guhdarîkirina we.